Belê temaşano bînerê me niha di van kîlan de şehîd Salih Muslim tê oxirkirin bi diroşmeyê şehîd namirin. Ev dîmenê rasterast ji deriyê sînorî Sêmalga Fêşxabor in. Cinazeyê şehîd Salih Muslim bi diroşmeyê şehîd namirin tê oxirkirin. Binlerce binlerce kişi var ve burada bir Em dibêjin di sêrê de malbata Şehîd Salih Mislim, hemû heval û hogirên Şehîd Salih Mislim, gelê me yê Kurdistan, gelê Sûriyê bila serê we tev de sax be. Tekoşerekî welatparêz, Siyasetmedar bi rihekî xurt li beramberî êrîşên hovane bi dehê salan ber xwe daye û tekoşîna ji bo azadiyê û ji bo yekrîziya kurdî israr kiriye. Belê temaşana bînerê me niha di van kîlan de cinazeyê şehîd Salih Mislim ji deriyê sînorê Sêmarga derdikeve ber bi bajarên Rojavayê Kurdistanê ve diçe. Dê li bajar bajar ji aliyên gelên Rojavayê Kurdistanê ve dê were pêşwazîkirin. Em behsa bajarê Girkêlekê bikin, Çelaxa bikin, Tirbespî bikin, Qamişlo bikin. Dê hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê şehîd Salih Mislim ji aliyê gelên Rojavayê Kurdistanê ve dê were pêşwazîkirin. Niha di van kîlan de cinazeyê şehîd Salih Mislim ji deriyê sînorî Sêmalga derdikeve û ber bi bajarên Rojavayê Kurdistanê ve diçe. Yekîtiya we, pêşwaziya we ji bo piştgiriya şehîda bi rastî ji hê rêz û silavê ye. Em wek gelê Kurd qonaxekî dîrokî re derbas bin, derfetek zêrîn dest me ketiye. Gerek e em vê derfeta zêrîn dest xwe bernedin. Ew jî bi saya xwîna şehîd û pakrewan e, saya şehîd û rêberê me ne, saya fermandarê me ne. Mîna bavê welat û bi hezaran şehîda me di vê rê de dayî, em gihandîn van rojê dîrokî. Em spasiya hemî gelê xwe dikin, sekna we, hevgirtina we, yekîtiya gelê Kurd bi rastî ji cihê rêz û silavê ye. Her bijî ji hewe re, her bijî gelê Kurd, her bijî yekîtiya gelê Kurd. Her bijî. Sînop. Bila spasiya hemî gelê xwe dikin. Sekna we, hevgirtina we, yekîtiya we, yekîtiya gelê Kurd, yekîtiya Rojava, yekîtiya her çar parçeyê Kurdistanê bi rastî jî cihê rêz û silavê ye. Em spasiya hemî gelê xwe dikin. Yê îro xwedî li şehîdê xwe derkeve, xwedî rûmeta xwe derkeve. Cihê rêz û silavê ye. Her bijî.